Hejmara ev qurbaniyên ku di erdheja gundê Kutulî yê bajarê xwe yê Rojhelatê Kurdistanê jiyana xwe ji dest dayîne û bûne qurbanî bûne 104 kes yan jî birîndaran biburin. Duh sibê û êvarî jî roja Yekşemê erdhejeka hêz ya yekem bi Hêza 5.7 bû li ser pîvera Rixter ya din 5.9 bû li navçeyên Bakurê Parêzgeha Urmiyê û Parêzgeha Wana li Bakurê Kurdistanê daye. Fatîma Muqeddem Seroka Zanîngeha Zanistiya Pizîşkiya bajarê Xwî dibêje ku ji ber evan her du erdhejan hejmara birîndaran 104 kes in ku xelkê gundên navçeya Kutûliya Xwî ne. 19 kes ji birîndaran li nexweşxaneyê ji ber ku rewşa wan giran e mayîne. Çend kesekên din jî ji bo nexweşxaneya Urmiyê hatine şandin. Emîr Ebas Caferî, Rêveberê Giştiyê Kontrola Qeyrana Parêzgeha Urmiyê jî ragihandiye ku ji ber evan erdhejan 3500 yekê niştecêbûnê di navbera 50 heta ku 100 ji sedê ziyan dîtine. Dibêje jî ku 28 gundên navçeya Kutul ziyaneka mezin dîtine. Çavkaniyekî ji navçeya Kutul ji Tora Medyayê ya Rûdawê re aşkera kir ku ev navçeyên ku erdhejê lê dayê xizmetguzariyên weke avê û kehrebê jê qut bûyne û piraniya xelkê ku ziyan dîtine li derve dijîn û amûr û kelûpelên germkirinê jî û xwarin jî li ber dest nîne.